Xweşî û şadî bin û ciwantirên rêz û silavan ji xwişka xwe Seham Abdullah qebîl bikin. Bîner têja hêvîdarim hên hemî baş bin û bi rêka Îvara Badnan ev rike jî em bişên xizmeta hewayên hêja bikin û mifakê bigehînine hewa û xizmetekê bigehînine tef aliyekê ew aliyên ku peywendîdar in vê babetê ev rike ve. Bîner têja xweşdivî babetê me ev rike li ser wê Babetê ku destpêka heyva raborî, kiçeka bi navê Sîmon Dawid ji aliyê kurekê bi navê Hesen Nasrullah ve ku hate revandin û heta niha ji her aliyekê bi awazekê behsa vî babetî diket. Lê me divêt ev rû ji aliyê yasayî û derûnî û mafê mirovî ve behsê vî babetî bikin. Helbet bo şirovekirina babetê me yê ev rû ke ku em ê behs bikin, me du berêz mêvandarî kirine ku mêvanên Îvara Badînan in. Ew jî Berêz Ezîz Şemo, Rêveberê Nivîsengeha Karûbarên Êzdiyan, her wiha Berêz Doktor Seîd Xwedêda, mamosta li Zankoya Duhokê û her wiha çalakvanê barê mafê mirovî Evro mêvanên Îvara Badînan in. Gelek xêr hatin ser çavê min bo Îvara Badînan. Êvarê baş, spas. Bel. Zor spas bo berhevbûna we û hêvîdar in em bişên wekî dibêjin xizmetekê bikîn di vê babetî de. Û pitir rastiyan diyar kin bo bîner têja û bo tev aliyekê ku li dîvçûnê li ser vî babetî dikin. Berî em guftûgoyê xwe dest pê dikin, min divêtin em beref raportekî biçin ku hevkarê me ev raporteyê amade kirî. Da ku em hindek aliyan biçin bo çûnê hindek aliyan jî bizanin paşên em ê vegerin studyoyê û her wiha berdewamî din îvara badînan û vî babetî jî şirove kin bîner têja kerem bikin. Piştî belavbûna hevalê revandina keçeke Êzidî temen 11 sal û nîv li roja nehî Kanûna Duêl 2013 ji akinciya komelgeha Şêx Keser bi nehî Elqûş ve ji layê zelamekî musulman akinciyê gundê Beraziyê ser komelgeha Kelekçî û ew ê hewalî nerazîbûnek di nav civaka Êzidiyan û musulman de daya diyarkirin Her wisa di nav civakê sefîl û çalakvan de ew ên karê rêxxirayên mafê zarokan dikin. Lê wekû ye diyar ku ev kêşe ne kêşeke ayînî ye wekû hindek jê behs dikin. Lewra zelamên ayînî yên musilman û êzidî û rewşenbîr daxwazî dikin ku ev kêşe ji aliyê yasayê ve nehête dûrkirin, dîsan daxwazî kirin ku bi rêka yasayê bête çareserkirin. Her wisa ew raporta li kanalekî hatiye belavkirin bi karekî neeqlane dane diyarkirin. Em bi dewrê xwe hez dikin ku eve bibîte meseleka qanûnî, arêşeka qanûnî ke arêşeke di nabeyna du mala de çêbî. Em bi dewrê xwe hez nakin ku ev arêşe di hosa bi kevne di qalibê di ayînî de. Eve bisilman e û eve yezîdî ye û eve mesîhî ye. Ta ku tesîrê li pêkve jiyana me nekin, ta ku tesîrê li tesamuha edyana nekin û her kesek temsîla nefsa xwe diketin. Ez bînim ev arîşe ne ye, yanî bi rastî jî ne ye eynî ye. Ya kirî ne eynî, nî weke êzdiya û bisilman e, ne, ne ye eynî ye. Ez dibînim berî hemûkê divêt qanûn welatek çunku qanûn tê de nîne, welateke qanûna wê geleke zeîf e, qanûn vêt mecrayê xwe bistînêt. Û bi rastî piştî vê arîşayê ya vê kiçê eger ez li Kurdistanê wezîrê dad ba me, wezîrê edl ba me, bi rastî ez dê îstîqala xwe nivîsim û dê li ser mêzê Serokwezîr yan serok di serokê herêmê dê li ser mêzê wî danêm û ez dê bêjim çimku ez neşêm qanûnê li vî welatî bi rê ve bibim. Ez weka welatekî êzdî li Herêma Kurdistanê em dibînîn ev cerîme çêbî ya ku emrê wê 11 sal û nîv bû. Eve cerîmeke bi heqê piçûkatiyê. Eve me divê em dawakarîn ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ke yasa û qanûn mecra xwe bistînit û ev qeziye ne qeziyeke dînî ye, me divêt em dûr kin şîtarê dînî, eve qeziyeke bi heqê zarokîniyê, çend mewasîq û e'rafê duwelî me yê teyn, qanûn uqûbat me yê teyn, me bes divêt em wek êzdî û eve de'wa ne bes êzdiya bi tenê, ez bêjim de'wa hemû miletê kurd e. Kêşeke di mabeyna du şexsa de û îhtîmala binemalê wan jî ha ji vê tiştê nebûye, ev tişte çêbûye. Vêca em hêvîdar în ev kêşe ne mezin nebît û nebîbîte olî. Ev kêşe tête çareserkirin di rêka qanûnê de, yasayê de. Yasa de bî serwer bîtin bi rastî li Kurdistanê. Ev her du şexsa dê dê qeziya xwe çareser kin di rêka yasa de. Em hîvîdar în û hîviyê li hemî xelkê me dikin guhê xwe nedene kesê û ev kêşe bihête çareserkirin di rêka qanûnê de. Her wekû dihête diyarkirin ku ev kêşe li du fiyasa jimare 421 ya sizedan û gunebaran ya Iraqê dihête hejmartin wekû parêzer Evîn Xwedê daye diyarkirin. Bi rastî ev tawana hatiye kirin bi revandina vê kiçikê ya ku ji emrê wê jî teqrîben bite 12 sal yan jî kêmtir e bi çekê wekî me jî dîtî. Ev dikefte tawanekê de ji ku dikefte bin binûdê yasaya sizadanê ya Iraqê û dikefte bin pirgeha 421 ku ev jik revandina û dikefte ev mirove lazim bête sizadan beramberê dadgehê cezayiyê Kurdistanê. Ev şik tawane ji bilî ku meseleke dikefte bin yasaya sizadanê de em bînîn ku ev xerqeke bo mafê mirov û çarnama cîhanî û hemû binûdê hatîne danan ku parastina mafê zarokî yan jî vê qarîn bêjîne qasirê ku negehçîne salê emrê temamê 18 salî ye ev kiçike nebiye 15 sala heke tu bê yasayê jî ev kiçike 15 salî kêmtir 15 salî heta 18 salî marê te birîn divêtin tu wextî de razîbûna welî emrê bit yan jî babê bitin. Ya fere bêjin ku kanalê Badînan Sat yekem kanala çavpêkeftin digel babê kiçikê kirî û her di wê çavpêkeftinê de daye diyarkirin û daxwazî ji birayên Musulman û Êzdî ku arîşa wan nebite arîşeke ayînî belku ev arîşa bi rêka yasayê bête çareserkirin û kiça wan bihête zevirandin. Her wisa diyar kir ku ew amade ye parastina jiyana kiça xwe biket. Di borîna 29 rojan de li ser evê arîşê roj bo rojê nerazîbûn berferat bit, dîsa bêdengiya hikûmet û perleman û cihên peywendîdar sebaret evê arîşê metirsiyekê di nav kêm ayîndan de li Kurdistanê diyar diket. Dîsan wan beyane û daxwazên mîrê Êzidiyan û rewşenbîre ji serokatiya herêmê û hikûmet û perleman û partên siyasiyên Kurdistanê şandîn û heta îro bersiva wan nehatiye dan bûye cihê pisyarê di nav Êzidiyan de wekû li malperên înternetê tê belavkirin. Ev li devme pisyarekê peyda diket, bêdengiya yasayî hikûmet û perlemanên Kurdistanê nabite dergehek bo nehezên Kurd û Kurdistanê ku ev ê pêkve jiyana ayînî û netewî têk bidin û destên reş bikevne di nav wan de. Bi taybet bo bernamê êvariya Badînan Ekrem Derwêş. Dubare silav bîner têja û dest xweş bû hevkarê me Ekrem Derwêş û amadekirina vê raportê. Bîner têja îvara beynan gel hewa berdewam e û dê beref mêvanet xwe têja çin û dê çime devkek Ezîz Şemo rêveberê nivîsengeha karobarên Êzdiya kanê ev qeziya geştiya kî ve def we wekî nivîsengeha karobarên Êzdiya. Belê. Bi rastî wextê li pêşiyê çê bûyî nehî êkî 2013 me wekû nivîsîngeh li van haletê dixwesta ev tiştê dixwesta arêşê civakî ne. Vêt mirov li pê biçitin ka çawa ye çawa ney. Yani yani bitir wek wek arêşekî civakî civakî belê belê. Ew xwe ne tiştek xerîb e. Tiştek xerîb ne xerîb e li hemû civaka. Em rojane dibînî li înternêta li îxbara dengûbasa li hindê berî fetreke Me hemûka xwe di te wan mewaqia wan li hindê dest rêjî û zulm û ewil kiçikeke hate kirin şeş kes e. El Misrê berî sê çar rojek e. Yani ev ev tişt li hemû ciha li hemû ciha heye û bima ena em ji komelgehekî her xelkê nefes nizm her xelkê bê rewişt her xelkê yê şaz yani xelkekî hey ev tişt her dê hebin bes xerîbî çi ye? Xerîbî ew e yani tiştê ecêb yan tiştê serê mirovî sur nîntin ew e wextê hindê çêbûyî dam û dezgehêt emnî polîsê yanî medenî û navxwe êkser demildest yanî hemû kefne karî hemû kefne evê xwe da bi zûtirîn wext ew Zehiya yanî ew ew kiça daş destê wî yanî wî hovî rizgar ken. Li Misrê nefse halê. Bo me tiştê ecêb hêrk eve bû. Yani me em li vê roja yekê û duwê sê ku cîhatet emnî beyanekê bîne derê yan bêjin me girt yan Mana qanûn heye. Wek nivîsenga Karoban Îza we dîvçûna kirî hetmen û li vî babetî hînî çûyîn ka cê Bi we encamê wê çi diyar bîn? Ew kiç hatiye revandin ku ji alî kesekê ve wisa bi we diyar biye yan encamê wê bi diristahî? Belê zanî kiç kiç herzekar e, murahiq e. 12 sal temam nebûye. Hewiya wê nasname wê mewcûd e. Hejdeyî heftî 2001 û hate ser dinyayê. Weha nifûsa Elqûş jî stodiya me ne dûre 20 deqîqeyî. Çiyê vêtin Elqûşe diyare dayra nifûsê zantin maltayê çend e. Ev rexekê ve. Yani wekî rokan bo te gotî li pêşiyê me got weke civakî ye. Ka di çawa bitin bes wextê me me zanî ku herzekareke û muraheke û piçûkeke ew bi xwe yanî gunhawê çî te gunhawê ew piçûke nizantin. Gunhayê piçûke nizantin. Gunha kê ye? Gunhayê aqil wextê piçûkekî xel xel didîntin. Wextê yekî me xwe heger Eger ew yê ew yê 20 sal yan bitir qart aqilê piçûk ev kentin man em em hemû ka piçûkê heyîn û em hemû piçûk jî bûyne îhtîmala hindek têne xeltandin biçiklêtekê hindek têne xeltandin tiştekî kêm têne xeltandin vêca mewzû têke daye ew kesê ew zelamê 20 sal an bitir 20 salê û ez bêjim xêzandar e jî wekî xibara wan gotî bi her hal bi aqilê wê kenî tiştek bora gotiyê xwe tiştekî jî hey bo te tiştekî jî ronkem ew keset bi jê wê jiyana xwe rojana hat li wî gundî û gundê dî li wî mujemî û mujemî dî digeriya kolan kolan mal bi mal geriya da piçûkê xwe xwedan ketin pê kirin û firotan dikirin. Belê. Cenabê te behsan dikir ku xêzandar e bibûre ji ku ez ê bêjim ku li saytê Her behsa nê de gelek kesa babet nivîsîn, hindekê geşînî wî bawerî ku ew kes ne xêzandar e û temenê 20 sal e bes hindek jî dibêjin temenê wî 40 sal e û xêzandar e û du biçîk hene. Yanî bo we wekî nivîsengek we diristahî dîvçûn kiriye ku ew kes e aya xêzandar e yan ne xêzandar e yanî bo we aşkira bî? Zanî eva cîhadet emnî ne. Yani min min wek kes min ev malumat nînin. Bes ekîd Bes ew kes berniyas e navê wî silasî jî hate belavkirin. Ekîd malumat yani durust heyn. Ez ne min nîn wek kes. Ez ne qarim bêjim bernamekî wisa de wisa wisa ye. Bes zanin kî ye û çi ye û çawa ye û hemû malumat hazirin ew in. Yani bi kurtî bi kurtî ev meseleke civakî ye kesekî î mezin e î balig e piçûkekê xeletandî. Ew piçûke xelqandî herzekara tiştekî nizantin. Heke bi dilê xwe ço bitin, heke ne bi dilê xwe ço bitin. Vîca wekî me te gotî ev halet ne heyne ne ne axir halet e û ne yekem halet e. Û ne bes Kurdistan çi ye. Ne axir halet e wê rûdayîn. Û rûdayîn li hemû dewleta û li Kurdistanê jî rûdan. Bes xerîbî an tiştê ecêb tiştê mirov tesewir naket. Yani dam û dezgeh bêdengiya wan viya 48 saeta da ji bin erdê bîn nederê. Belê zor baş e. Diçime def Doktor Seîd Xwedê da mamosta li Zankoa Duhokê û çalakvanê barê mafê mirovî ku Saytekî ser saytê behsa dinê de Doktor Qewli Xwedê da Sincayî dibêjî ku endamê civata Komîsyona Bilinda Parastina Mafê Mirovî ya li Iraqê darxwazê diket ku tohmetbar bi dijwartirîn şêwe bête sizadan û ew zaro jî bête rizgarkirin û hevkarê wê bête kirin da ku ji tirsa destdirêjî wan ditundî jî rizgar bit ku çêdibit beramberî hat bite encamdan. Û herwiha daxwazê ji hizbên Kurdî diket ku peymannamekê şerefê di navbera Misilman û Êzdî û Mesîhiyan de bête îmzakirin da ku ev kare dubare nebin û yasa pêhatîn pêhatiyên ayînî yên Kurdistanê biparêzitin. Cenabê te wekî çalakvanê mafê mirovî tu ça vê wekî dibêjin qeziyê dibînî û tu çi dibêjî bo gotina Doktor Qewlo jî? Belê zor spas êvarî baş. Êvarî baştir. Bi rastî Ew bêta sizadana ku bi sizayekê yê tund. Belê bi dijwartirîn siza yanî ew siza jî da. Qanûnê tên wekî kekevînî jî got nizam ew qanûniya baştir zanitin bes ez bêjim bitir madeka qanûnî 422 li ser têta tatbîqkirinê ser vê meselê ew tawaneke tawaneke bi dîtina min ê wek çalakvaneke bi warê mafê mirovî de dijî mirova dijî mirovatiyê ye çend ku eger tu bê berê xwe bideyê hemû Edyanên ên semayî hemû bîr û bawerên ên ên dinyayê heb dijî hindê ne ku kiçeke ya li emrê 11 salî 12 salî heta geşte 18 salî bi hesebê ew mewasîq û qewanînên ên dewlî bi zarokê tête hejmartinê. Ew ê heqê teserufê heta di leşê xwe ji denîne yanî ew heta ew ew bi xwe jî çûye bitin yanî bo nimûne qanûna ya 422 tekîdê li ser hindê diketin yanî eger ew xwe bi raya xwe jî çûye bitin li gel wî kesî her bi xet fitê Hejmartinê wa ve qanûna hay diviya bêta tetbîqkirinê bi rastî. Ew sizayê ê tund bihêtin wekî mamosta dibêjitin em neşîn ji vê çarçovê qanûnî derkevîn. We bi du beşan pêk ditin beşê dijî eger te'de biribitin ew kiça li hindî sizayê wê tundtira ku ew jî wekî me pirsyar kirî ji kesanên ev ên qanûnzan ew ji 5 salî yan heta 20 salî ye ku li qanûna me ya Iraqê de dibite muebbet. Berî çendekî ji min berê xwe dayê. Saytên înternetê haletekî wisa li Amerîka carekê çêbû li wîlayeteke ya Amerîkî li sala 2002 bû te'da kiçeke ya 14 salî hate revandin û we te'da lê hate kirinê ji layê wî kesîfe bû maweyekî ji nehate dîtinê yanî bi rastî jî rast e dezgehê me yêt yêt emnî ev karê wan ê fere divêtin ew ew qanûnê cêbecê bikin ma qanûn bo çi ye eger ez binivîsim û neyête cêbecêkirinê ew kesanê Amerîkî wextê tête girtinê piştî hingî muebedê tête hukimkirinê dîtina min ev mesele bi tir wekî mamostayê axifneke gereke ciwan got yanî piyawên ên ayînî yên êzdiyan yên mesîhiyan yên misilmanan ên hemû Edyanan li gel hindine ku çarçovekî qanûnî de bitin em ne ne bikêne qalbekî yê dînî de ku sibehî kartekirinê ew ê pêkve jiyana ya li Kurdistanê heye ku maweyekê yê dirêj e êzdî û mesîhî û misilman û hemû pêkve cîn haletekê wisa çê bitin bide egerê hindê em di qalbekî yê dînî keyn em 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 du miletan du ayînan bideyne berê ku du me qanûna heye qanûn geleka ya wazih e li ser hindê dimînetin eva karê ê hikûmetê ye karê ê dewletê ye karê Wan desthilatê biparêzitin wek kesaneke di vê welatî de wek kesaneke di vê dewletê de di vê dewletê de hemû tiştekî bo min hazir biketin ji bo hindê ez bişêm jiyana xwe bime serê we tehde jî nehête kirinê. Meselên mafê yê mirovî ji de demokrasiyet ew nîne wek wekî hindek xelet tê dikin. Demokrasiyet ew e wextê ez îtirafê bi mafê te jî dikim. Wextê ez serpêçiyê li ser mafên te jî nekim. Ev e serpêçiyeke hatiye kirinê wek Malakawa gotî Bi rastî axifneke geleke ciwan gotî baştir e em çarçovekê qanûnî kin bes ez bo mala kawe dibêjim bi rastî jî ew kesanî ev tawana kirî ew kiça ya temen piçûk revandî û ew malayê yên li ser eger hatibita markirinê û ew şahidên hatîne bûne şahidê kesaneke ya emir piçûk jî ew jî bêne Çunk ev dijatiya qanûnê dikendin. Ev ew kesanê ê hatîn ku tu çawa yanî eger hakem bên berê xwe bideynê rêz û îhtiram bo hemû edyana İslamê jî de tiştê wisa nîne yanî tu kiçeka ya qasir bihête wêdî ke bihête revandinê bi îkrah bitin yan bihête heta zewaca wê jî çênabitin bihête kirinê deyk û baban ew mafe nîne eger re'yê wê nehête wergirtinê yanî ev xwe jî mezhebê êsniyatê de wazih e mesela. Ji ber hindî jî ev wekî dibêjin qeziya mezin biye û tê de behs Qasira qeziyeke mezin e ji ber hindî jî ev jî bo cihê hindê jî wek metirsiyek jî bi rastî jî nav komalgehî Yê Êzdî de eweke ya bi tedeyê jî têta hesab kirinê jî. Bila kes ticaret. Derfetê bî min bibûre ez axivina te jî dibirim. Du peywendî digel me em wergirin da ku ew jî gere nemîn ser hêla telefonê. Kak Ehmed ji dûkê digel me. Kekê Ehmed kerem ke. Kak Ehmed. Kak Ehmed gel me maye? Kak Ehmed ji dûkê. Belê kak Ehmed ez barim vîca Ehmed li gel me Şingalê kerem ke. Şev baş Badînan Fat. Şev baş serçava kak Ehmed kerem bike. Şev baş bînerên Badînan Fat û mêvanên Badînan Fat. Zor spas kak Ehmed. Ez barim kak Ehmed rojnamevan e jî û li dîvçûn gelek li ser vî babetî kiriye. Kak Ehmed pêzanîn te ser vî babetî. Kak Ehmed? Belê em weke pêzanîn û nivîsanên û ji roja berî de ke nêzîkê heyvekê ye ke li ser vî rûdanê me kom kirîn û me dîtîn. Rastî rûdan bi şêweyekî ne dûr e ji ayîn û ayinza ye. Rûdan bi xwe rûdaneke rûdaneke însan e dûr e ji maf û hiqûqî di edyana. Di vê çarçovê qanûnê jî de ev rûdane bête çareserkirin. Tiştê ke xerîb û seyr me dîtî li van roja de ke li beyannameyek li Ewropa hatiye derkirin, rêxkirawên taybet bi mafê jinan û zaroka belav kirî. Wan çi pêwerin mafên zaroka li wê beyannamê de belav nekiribûn. Ji rûyekî ve ev rûdan Hesen Nesrallah kurê ki tawanbar e li vê rûdanê de xêzandar e. Nabê çi kes bergiriyê li wê bikin ke firre jinî li Kurdistan bête bikarînan yan kesek dû jina bînê. Ji aliyekî dî ve jî navê kesek şer'iyetê dide wê kê ke zarokeke duwanzdeh sal bihête mehrkirin yan Girêbesta hevjîniyê pê ji vê re bête dirustkirin li dadgehên Herêma Kurdistanê de. Li mewatîq û sozên nêvdewletî jî de yên mafê mirova û taybet mafên zaroka, ev core kar wek tawanekî dijî zarokan û mirovayetiyê têne li qelemdan. Mada 422 ya Qanûna Sizayên Iraqê jî amaje pê de û divê tawanbarên ji tawanbar ji 15 ta 20 sala bihête zîndanîkirin. Ji aliyê dî jî ve li erf û adet û dabenêrîtên komalgeha kurdî jî de li nav eşîret û komalgeha kurdî de rên ev karane şermezariyê bo takê kes û bo eşîretê jî û bo milet hemûyê tînin. Ev corekar jî metirsiyeke li ser silema pêkvejiyanê û birayetiyê rastî. Rokî dî jî ve ez daxwazê ji hemû xelkê dikim çi êzidî çi misilman ke xwe ji wan muzayedata dûr bikin. Kes bi navê êzidiyatiyê sûkayetiyê bi ayînê îslamê neke. Ji ber ev kar ev kurê ke ev kar encam dayî çi girêdani bi ayînê îslamê ve nîne, ew kes jî çi girêdani bi êzidiya ve nîne. Li aliyekî dî jî me weke rojnamevan min navê ev rûdana bête girêdani bi rûdanên kevn ve weke rûdana dua ke hindek rêxiraw û ew behsa wê dikin. Sat û kat û zemen û ewê di wê rûdanê cirayne li gel ê vê rûdanê. Êzidî jî ji mîrê êzidiya heta Piçûktirîn kes li Êzidiya de li gel wê hindê nînin ku kuştin yan tundûtîjî beramber çi kesî bê tevkar înan û bi taybet gel vê keçê ji ber keçeke sava ye û hişte nebûye 12 sal. Ev rûdawa rûdaweke qanûnî ye. Divên her du jî çine ber dadgehê. Kak Ehmed, li dî hindek pêzanînan ku cenabê te ew keseyê dîtîn herduk ew kiçe û kure te yê dîtîn rast e? Na na min nedîtîne bes weke kesê dîtîn ke yekî rojnamevanekî dîtbûn û nêzîk e ji me me behs li ser kir wî ji nêzîk ve yê dîtîn. Wî şêweyekî behs kir bes ew şêwe nayte ew kirin. Piçûktirîn nimûne kişma du însan însanekî bixetifînin ya arezuwa û xwe jî biçe. Em bibine cîhekî demê ew telefon dike yan li televizyonekê derdikeve tiştek heye dibîjne tê telqîn. Yanî ez û tu dê bîjne tê van peyva biaxive vî şêweyî dê axivî. Ez bawer nakim kesekî kesekî hatbe revandin ya hil hat bê ya bi kêfa xwe jî çûbê tevî 12 sal bin ew wî heqî bidine tê ke li ser kêfa xwe biaxivê. Li hindek ragihandina jî cihê daxê ye heke çi pêwerên rojnamevanî bi kar nehatibûn li raportê xwe de û li wan tiştê xwe jî de diyar bû ke heke ev keça ke ev keça arazuwa xwe çûye. Keçeke 12 sal ray û bor û bo ray û bîr û boçûn nînin ne beramber dadgehê ne beramber civakê. Dimahiyê jî daxwaziya min ew e ke kes muzayedê bi ser kesî de neke. Heke ev rûdan nebe mayey têkçûna peywendiyên navbera Êzidiya û Misilmanan. Belê, peyama te geşt kak Ehmed. Zor spas bo beşdariya te û dest xweşî li te dikem. Zor spas bo wan pêzanînan kekê Ehmed Şengalê li gel me bî. Dê me def kak Ezîzî bersiva te bo kak Ehmedî ku wî behs kir ku kes girê ev dî ve girê neditin meseleka ayînî wekî ça Mela Kawê Etrûşî jî behs dikir tê behsa gelek ji wan behs dikir ku bila bibite meselekî qanûnî wî navbeyna du mala bibitin kêşa wan ne ya meseleka kî bijin ayînî bit em ayînî ve girê din. Her wiha di raportê de gelek hevalan behs kir, Hadî Baba Şêx jî behs kir gotî ez wezîr bam wezîrê dad bam da îstîqala xwe kim çunkî min ez şa qanûnê bi rêve dibim. Bersiva te bo van her sê ka tu çi dibêjî yanî? Belê. Helbet yanî babet carna babetî kiçkoka yanî kurt e bes ji ber ku nayête çareserkirin roj bo rojê axiftin lê zêde dibin û mezin bitin. Mezin bitin. A eger nehe peyvê wextê kiçik kiçik birî dezgehêt emnî girdbana xo qanûn qanûn uqubat Iraqîya wadanê bo hawlatiyet Kurdistanê û bo Iraqê hemûkê. Eger her kesek serpêçiyê biketil qanûnê û dilê xwe bitin kewata kewata kar ka serweriya yasayê ka hikûmet ka damûdezgah mewzû têke de em bêjîn heqê mewatin mana her kesekî hawlatiyê vê Kurdistanê maf hene û erk ser hene. Ruha wî heyata wî yani emanetê yê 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 yani yê hikûmetê ye û emanetê polîs û dezgehê emnî ye. Yani heger roja ewilî ya roja duwê hat bane girtin tu nedibû ev qanûna hey mehakime hey rojê ke tu biçiye mehkemê ihtimala sed halet tu dibînî ser pêçîna. Dîtina te da zîtir ê te çareserkirin yanî ev tişta wisa mezin jî nedibî. Asantirîn tişt e, asantirîn tişt e. Ma ez bime te ev rûdane çê dibin li hemû ciha çê dibin. Li hemû ciha çê dibin ne xerîb e bes xerîb ev bêdengiya xerîb û tiştekî dî xerîb wala. Xerîbtir yanî dûsê xerîbê te. Yanî min nevê dibêjim jî Yani dezgehekê ragihandinê wan yani nokat li hindek hindek ha ne hemû xelek hindek wekû tiştekî dibînin ala esas evî du dinyaya bi xwe birin. Dinyayeke hêrke dinyaya me kîşkeke 12 salî nimeteke Xwedê ye û li behişt bi xwe zemin kir. Ê evel ev Xwedê heke qebûl ket Estağfirullah ez bawer nakim. Belê ke derfetê vî min du peywendî jî keme bizanin. Babê mêvanî ji dûkî dê çi bêjit. Babê mêvanî gel me may. Şev baş. Şev baş serçava. Destxweşî li te dikim vî babetê wê girîng. Sax bî serçava. Xêrhatina mêvanê te jî dikim. Zor spas. Rastî babet gelekî girîng e. Belê. Ez bêjim yanî her ayînekê bîtin. Meselen ew jina an ew kiça heş wî ayînî neke çite gel ayînekê dî ma bila wî ayînî jî ew kiç nevêt bila wî jî ew jin nevêt meselen. Bila destkariyê yanî rast e ez gel wan me eva bila vê behsê wê dikin ya dijin ya biçûk e û ya ser da birî bes hema yê mezin jî wextê diçin ew gelek xwe nerazî dikin û bo nimûne wek duayê gelek yanî Îhanet ya mezin bo axiretê hate kirin. Belê. Ev e bûçûna te ye bavê mêvanê. Belê. Bijim ev e bûçûna te ye. Ev e bûçûna min e. Yanî ez bijim her ayînekî bîtin. Madem ew ê kiçî an wê jinê ew ayîn neviyaye lazim e tund û tîjî digel neyête bikarînan. Û ew yanî bila neyê Êzidî wisa yê hizir dikin. Yanî dibêjin lazim e biryarek derkevî her kesê kiçekî an jinekê an ji Êzidî an Êzidî ji yekî dî yanî der bê bibetin an tişte diger resen lazim e bêne sizadan. Tundî yanî ez bêjim ev ya xelet e. Baş. Zor spas bo beşdariya te bavê mêvanî Beşîr ji Domîsil gel me kekê Beşîr kerem ke. Ev dem baş. Dem baştir ser çava. Me jî bi xêra da mêvanê da dikin dest pê kê. Zor spas bo te. Ez destxweşiyê li kak Ehmed Şengalî dikim bi rastî wextê geleka can got. Belê. Hêvîdarîn ev tiştê wisa kesek muzayidê ser misilmana û êzdiya neketin. Belê. Rastî ve hinde sal e êzdî birêt me êzdî û bisilman têk ve jiyên çi nexweşî nebîne. Bi rastî li Kurdistanê têk ve jiyîneke geleka heye. Belê. Hêvîdar im di vî babetî de yasa dewrê xwe bînin dewrekê baş ê baş çunkî li Kurdistanê eger yasa serwer bîdin çi arêşe navbeyna çi edyana û çi netewa jî çênabin. Û ya duyê jî hêvîdar im hêvîdar im ev qeziyê tu wisa me got mehkeme yasa dewrê xwe bîn negihête radekê wisa ku wekî mamosteyê me gotî sizadaneka tund gel bête bikarînan. Çimkî heke sizadaneka tund em nizanîn ka sizadana ya tund ya çawa ye. Erê dê gehte hedê hindê ku wekî ew kiçe wekî bi nava lê hatî yan ne. Ev e pisyara me bo Seyda hêvîdar bersivek hebît. Baş e zor spas bo te Beşîr ji Dumîz gel me bî. Kekê Talih li gel me? Salih. Kek Salih kerem ke. Alo. Kerem ke kak Salih. Kak Salih? Şev baş. Şev baş serçava. Kak Salih? Kak Salih heke taş me kerem bike me me em li hîviya pisyara te ne. Gel me nemaye? Belê. Baş e kak Salih hîvî derin dubare tu peywendî me ve bikî. Bê me def mamostayî. Bersiva te bo van her du bîneran çi ye ku Wasa diyar e babê mêvanî dibêjiten ew kes hema şû ayînê çiten bila hema ew ayîne jî dîne wergirtin pa bûçena wî bitin û û her kesek li xwe dibêje bila bête sizadan û ney siza yanî bi rêka yasayî çêtir e cana bête çi dibêjtin ku ew keç hema keç nav ayînî çi ça rast e ku hema bila ew ayîne jî dibêjin pişta xwe biditê? Belê zor spas bi rastî jî Wekî kesanek zarok bitin carê wextê tu dibe bazarî carê divêtin ew muhtacî hindê heta tu bire cilkekê bikerê. Vê ca zarokekî ay 11 salî yan 12 salî çi hindê digehetin ku carekê nizanetin ayîn çi tişt e. Çi guneha wê çi guneha wê çi guneha wê ye ku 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 bişêtin ku ça çawa ew ku çawisan tê gehişt heta wî ayînî biguhoretin. Eva ne manayê ew e. Eger 18 salê bitin, eger 20 salê bitin, eger ewa qanûnî de derbas kir bitin hingî mafê wê hey û eve jî mewasîqên ên dewliyet mafên mirovî jî heqî denê her kesekî hur e bo dînekî îxtiyar bikitin. Ez bi xwe li gel gel hindê nînim bo tu kiçeke 11 salî yan kurekî î 12 salî tu tehdekî lê bikey tu île dî biya filan dîn yan ew kesê nizanim çawa ev Sîmonê zanî ku Îslam ya wisa ye. Ez bawer nakim ew tiştekî mefahîm û felsefeta ya dînê Îslamê jî bizanetin. Behsê ê hindê kir û ku birayên ên Êzdî em me divêtin ev tişte bê de gotinê ji bo hindê qeziya piçûk lê bihêtin. Em aliyekî î mirovatî ve berê xwe bideyne vê meselê neş aliyekî dînî ve. Em girê nedeyne em birînê ê dikevin venekeyne ve. Rica en bi rastî jî çeng min berê xwe dayê hindek liqaatên dî jî websaytên ên înternetê jî de heta hindê ve jî girê den ew firmanatên ên berên serên Êzdiya jî di serdemê dewleta Osmanî de di qurnê nozdê û di qurnê ê hejdê jî de hatîne kirinê xeletî bûn hatîne kirinê di wî wextî de siyaseta dewleta Osmanlî bû ev çende li gel Êzdiyan û li gel Kurdê ê Musulman jî dihate bikar înanê ne bi tenê tenya li gel Êzdiyan. Rast e îhtîmala barê wan girantir bûye. Mesela duayê jî em bi mesela Sîmonî ve girê nedeyn. Ya ya duayê hate kirinê xeletiyek bû hate kirinê ji layê hindek kesan ve. Ew eger tu bî berê xwe bidey hemû nusûsên dînê yê yê Êzdiyan kenoke meşrûekî wisan Heya pê re dibîn ku têne komkirinê şik di êzdiyatiyê de nîne tolvekirin, di êzdiyatiyê de nîne kesek bihête kuştinê, di êzdiyatiyê de nîne kesanek bihête eşkencedanê eslan heta ku ku kesanê ê êzdî yan civakê ê êzdî piştevan bitin ji bo hindê ku ev çende bihête kirinê. Dîtina min ê noke jî noke jî wext neçûwa wextê hindê ew kiçe careke dî bihête zivirandinê ew kiçe bihête zivirandinê ka Wekî di liqaatên ên babê wî jî de diyar bû we mala wan jî ku ku tirazînê ji bo hindê ku careke dê ew bi zivirt ew zarokan û bi zivirta ve çend ku zarok bû piçûk bû nezan bû we her çawa bitin xetfa te'deka lê hatiye kirinê ku eger xwe bi xwe jî ço bitin lê bi şêwê te'dê tê li qelemdanê ku careke dê ev kesana bi zivirta ve. We lêre de bi dîtina min ê jî ew munezematê ê mafê yê mirovî. Em berê xwe nedeyne meselê ku mesele kesanek kiçeke ji dînekê. Em berê xwe bideynê wek wek mirov berê xwe bideynê. Yanî hindek mamostayên ên zankoyê ev roke me ev ev behsa dikir li gel hindê bûn ev kesana bihête girtinê we qaziya wî jî mubaşir li ser televîzyonî jî bihête dadgeha wî bihête diyarkirinê ji bo xelkekî de kesanên dî jî serpêçê li ser vê Mesela qanûnî nekin. Ev roke Sîmon ço. Kêşe ez bawer de mamosta Kuatan û ke wek we li ser saytê xwe jî nivîsîne ku boçî bêdengî yanî ew bêdengî hîn tenê daxwaza hindê dikin ku alî ji aliyê yasayî ve dengê wan bête bilindkirin ez bawer im. Boçî heta nûke bêdeng in yanî. Ev ev bêdengî ye ev ev bêdengî ye muşkile we bi taybetî jî wekî min gotî ew munazematên evên ên ên mafê afretê bi taybetî. Afret gelek cara ku ew ku te'del we tête kirinê we ji arê piyayê ve û mafên xwe digerin ez yekî ji wan kesana me ku afretê mafê xwe hebetin afretê rêz lê bihête girtinê baş e werin piçûkeke afret te'deke lê hatiye kirinê Helwîstê ê ê munazematên ên afreta kanê ne. Duya êkemîn kesên ên çobana ku ku nerazîbûna xwe diyar kiribane yan beyanat dabane ew munazematên ên afreta bane ku te'deka ya li afretekê hatiye ya ya li piçûkekî zarokekî afret hatiye kirinê ku nerazîbûn bihête diyarkirinê bi rastî wa Mamosta derfetê dîtî min bibore jî. Basîma Şengalê li gel me ye. Basîma xan. Belê şev baş Soxan xan. Şev baş ser çava. Xêr hatina mêvanê we dikirim. Sax bî ser çava Basîma xan. Gelek memnûn ev derfeta we dayê me bi rastî ew mesela Sîmon û ew ku muşkile û kêşeya çêbûyî. Belê. Mesela wekû keçeke êzidî yanî tiştekî bisilman bû tiştekî bi rastî li mujtemaatê me de yekî êzidî gelekî xeter e ev tişte. Em nihanekî ez wekû li mecalê mafê jinê yanî Şingalê şo dikim. Baş ez ê çawa ez şer dikim ji ber qeziya kurdî li Şingalê de sibe bêta tiştek bêta mafê kurdan yan mafê jinayê êzidiyê kurd li Şingal de. Erê ez ê ça yanî şolekî ke min vî mecalê wekû siyaset de wekû komelayetî de ça Yanî melayekî bisilman çi mahre ser keçeke êzidî wekî bisilman çê bike. Di zimanê me de xelkekî kurd dibin nikarin şolê xwe bikin. Bi rastî me divê ew yanî ev kêşe zûtirîn weqt yanî ji cihek bilind yanî çareserek lê bête kirin û ku tu jî zanî yanî mintiqa Şingal jî qît hesasî ye ji navbera hikûmeta merkezî jî û hişte nebûye ser. Kurdistanê ve. Di têna menî tiştekî bi zûtirîn weqt lê radin û kêşeke mezin lê nav her du ayîna jî çêbê. Belê. Gelek spas. Zor spas bo beşdarî te Basime Xan. Nîçîrvanê ji me re birwan gel me ye. Kekê Nîçîrvan eker ma bid gel me. Êvaran ku baş. Êvarî baş ser çava. Ez xêra bi merdim mêvanê te dikim. Sax bî zor spas bo te. Rastî ev roke bi reya min babetên ku gelek babetekî cana bi sebaret ser wan her du gencan. Belê. Weko em milet miletê Kurd û birayê me yê Êzidî em bisulman û Êzidî ev ev çendîn sal e pêk ve dijîn ji rabîn û û daniştina me şolê me û karê me gel êke rastî jiyaneka bê ewîdî ye û seba sebabetên ku jî bi reya min yanî gelek hevala peywendî bin ku kir û reya min ku got reya min jî ew e ke ev behs û xebere nabîtin bîte de sehbetek an jî gotinek devê hemî kesa da me hindek layanê tey me hindek mamostayê şarezayê tey me hindek bingehê tey bo vî karî rabin evî karî çareser kin. Reya me bila xelkê me xwe bêdeng ketin tevî hindekê xwe mestir û şolê zêdetir mestir lê neketin û mamostayê me jî rastî ew mêvanê te Belê. Îşaret da wê çendê ke gotî diviya ew her du rojê di ewil an yekê girt van re'ya wî arîşa zêtir lê netet hikûmeta me bi layanê asayîşê ve hemî la hêz in. Bes dê çareser bît îşala ew îş heta dîvxînê baş bo bêne kirin. Heke zanîbam yanî tekîd kalkî ve ew jî da bi karê xwe rabin û zî desteser kin. Zor spas bo te, zor spas kak Nîçîrvan. Kekê Ehmed ji Akrê gel me dawî peywendiya me girt. Kekê Ehmed kerem ke. Dest xweş yê taw bernamê te dikem. Zor spas bo te kekê Ehmed, zor spas. Xêrhatina mêvanê te dikem. Her sax bî. Wala em pisyareka biçûk hebî nisbet vi babetey. Belê. Min newetim tedexulê te de bikim bes ez hez dikim îşaretekî di me demê wê çendê. Ev xwîşka Bosmeyê min yara Şingorê berî vê telefonê telefon kir gotê xeteriyateka mezin li me Êzidiyan Şingorê li Êzidiya ku ev tişte bê terûdan. Rast e ez dike de ku 12 sala emrê wê biçûk e ev tiştekê xelet hatiye kirin. Bes heta wê mezinî jî heta 25 salî 30 salî jî keçeka wê bê terevandin yanî ev tiştekê cerîme bizanin. Du ez hez kem ev tişte nenît me me çi çêbît ku keçeka Êzidî hez kurekê bisilman kirin şû pê kir me çi çêbît ku ku tu tiştekî û hebîtin. Ez hez kem bersivan biden ev e. Belê. Memnûnim. Baş e zor spas kak Ehmed. Dest xweş bû hewa hemiya. Kak Ezîz wesa diyar e me bersiva kak Beşîrî de ji domîs gotî bila kes mizayîdê li ser Êzidiyan neket û bila yasa bi xwe rolê xwe bibînitin. Basîma Şingalê te dît behsa mesela Sîmonê kir û behsa hindê çîrî gotî em xetayat ser me hemiye wekî jinên Êzidî bersiva te bû yan herdûka. Yanî Yanî Beşîr em rêzê lê digirîn her wisa ra em jî wekî wî dibêjîn kes muzayede neket û xwişka Basîma jî ji dilsozî dibêjtin. Basîma wextê wisa dibêjtin yanî dilsoza ayînê xwe ye û dilsoza netewa xwe ye. Ji dilsoziya Kurdîniyê û Êzdiyatî wisa dibêjtin. Ji vê êva yanî min ez bes kak Nêçîrvan li mala ber wan eşk hîvîdarim. Ku çareser bitin gotî dibêjtin îşallah dê çareser bitin em şîvî dayên çareser bitin û me li pêşê jî da got heker heket rojet ewilî da saetet ewilî da ez gel te em hemû fermanberîn û kadrê Partiyê Kurdistanî jî ne em zanîn bi Xwedê asayîşa me û polîsê me çavvekirî ne û hîç ew nakirîne yanî muhîmatê xwe de mana aramiya Kurdistanê Ew hemû em em wan tiştekî ewan nakeyin. Em em supasiya wan dikeyin û em serê xwe bi wan çemînîn. Yani em em ê tiştekî me dibêjin heker ew ba meztir nedibû. Her tiştekî bîn dê bêhin jê êtin. Dê mewzû meztir bitin. Li xadî jî ne ez bêjim û tu bêjî êdî bêjtin. Ez û tu mawatinîn em çiş qanûn nizanîn. Heka min got û te got mehkema çi dikete. Belê yanî tenê daxwaza awa şerê yasayî ve bête çareserkirin û ew kuç bête zivirin. Baş e ger ew kuç hat û gotî min ez bi xwe bi riza xwe çûme her rast e yanî bi alê temenî ve ya biçîk e. Her wî demî jî bi çavek dî dê her ête sehkirin yan jî dê bi wî çavê sehkirinê ku vî tawanek kiriye. Xwişka Delal, mana Doktor Seîd jî got û piçûk piçûkê me mana me hemûka piçûkê teyîn. Yanî 10 sal û 11 û 12 û heta 15 salî yanî heta bi xwe kirasekî dikirta em ê borat kirîn. Yanî nizantin herzekara muraheqa nizantin. Rexekê rexa dî jî xwe ke wesa jî got. Babê eva zehiye ya. Ev kiça zehiye ya ev kiça mana em ê dibînîn. Yani vêt komelgehê Êzdiya. Em behsa Sîmonê nekem ji Sîmonê me dîrkev. Êke dî mesela 18 saliya 20 saliya her dîsa gel kurekê çû. Her heman şîwe hîn wisa reftara gel yan jî tenê ev ji ber ku qasir e wisa ev dengdane kiriye yanî. Zanî ez ê bo te du nimûna bêjim. Bo te du nimûna bêjim. Ma tu rojnamevanî û ev xelkê me dibînin tu darê diketin. Heftî çar dua hate kuştin. Dê herin heştî çarî 2007 bizanin çend roşenbîrê Êzidî îstînkar kir û bane nerazîbûnê ser wî xelkê ew kir. Yê ew şole kirî. Û her hingî me got yani li dormandorî wî xelkî polîs û ew xelkekî hazir bû. Mana hemû mewcûd in. Yani nas dixwe bêjma ziret keme kem keme. Hata no jî ew leqta ew filme ev mewcûd in. Bele ev çendîn sal yanî bisilman û êzdî û netewe û nejad gelek yanî pêk ve em pêk ve dijîn û ev kêşe dosa mezin defman de durist nebîne. Yanî noke wekî aliyekê ve hem îlam jî wekî bijin ya çekê meztir dikitin hindek ji aliyê dezgehên dî ve. Çunkî herekî bi şêweyekê li qelem dit mesela cenabê te nûke dibêjin beyan wêleda wê heye û ku bi 11 sal e belê hindek dezgehên dîn dibêjin ew kiç 15 sal e û ew kur 20 sal e ew kiç hejêkirin gel wî kurî çûye. Yanî daymen ez raportê xwe de dezgehên xwe de vê Vê tiştî behs dikitin. Lê babê keçikê bi xwe bû televîzyona me daye xuyakirin ku temenê wê keçê 11 sal e û ez hez dikim ji hekereke hazir jî bitin kontrolê hazir bitin bo bîner têja bidin xuyakirin ka babê wê bû televîzyona me çi gotiye. Xiça min piçûk e û malê tewê hijdey hefta 2001 yanî wa çû ji xişîmiya xwe û malûmatê bo me hatîn ku keça te li gel seyarekê siwar bû û keça te çû. Wekî kanalê ragihandinê diyar bû ku emrê gotin 15 sal e. Ne birayê min emrê wê 11 sal û pênc heyv e. Te tiştek heye ku bêjin emrê 11 sal û. Emrê teyn hewiyê teyn min beyan wîlade wê teyn min gelek tişt wê teyn yanî keça min emrê ne hende ye. We dawir kê kê secil kirîne? Xwedê dawa me li merkeza şirtayê secil kirî û me li qadî we secil kirî û me li şêxan we secil kirî mehkema şêxan û. Tînt û tîcî me ew şêt belix kirîn û her yekê me hewiyeke misixeke hewiyê wan dayê û teswîrek ji me talib kirîn teswîrekî wê ji wê dayê û. Gelek dibêjin rêka telefonê çi be tu eleqe çêkiribe tiştekî hoye. Allah wekîl telefon şexsê min mala min ne kurê min heye û ne kija min heye û ne eyala min telefonî ne êk telefon. Êk telefon mala min xirê ew ji telefona berîka min e. Sibey kija te zibirî malê. Belê. Tu dikarî tiştekî bikey ku bêjî ez dê mînût wekî berê her kîja min û ew tehedê kêşekî didey ku tiştekî lê neke. Ez mistehad im çi dera bivêt ez tehedê bidim. Keça min bizivirit û bête nav xwişk û birayekê xwe wekî berê û ev tişte çê nebûyî. Yanî min divêt keça min zûtirîn wext bizivirite nav xwişk û birayekê xwe da xwişk û birayekê tu yê kiçikok şik da da ji bîr bike. Yanî da nebêjin ka yanî xwişka me ku ve çû, xwişka me bo çi neyê diyar e. Yanî her caka û behsa wê bikin ecizî bo Babê çêdibit bo deykayê çêdibit û bo mirov tê çêdibit û bo êzdiyatiya çêdibe êzdî her yekî dem çi tê bira çêdibit. Tu bêjî ev girêdayî bi dînî ve ku vê derî veke êzdî û bisilmana ferq in yan jî ça dîn? Na birayê min na eleqa te diyaneta jê nîne. Eleqa te diyaneta jê nîne ev ev yeke piçûk bû ye xişîn bû bes çi ye bi ged bû yanî ya qedr bû ya cismê wê hatibû ber çav bes çi eleqa te diyaneta jê nîne. Em her birayê têkîn êzdî û bisilman, bes min divêt her êkî bi vê şolê ve rabit, êzdî bitî bisilman bit, min divêt miseada me biket keça me bizivirînin. Belê bîner têja me pêk ve daxuyaniya babê Sîmonê dît ku ew bi xwe jî vê gavê jî hazir e ku kiça wî vegerite nav mala wî û digel xwişk û birayên xwe jiyana xwe berdewamiyê bidite û dibêjit jî kiça min temenê wê 11 sal e an ku 11 sal û çar heyve tiştek wesanî kêmtir e ji 12 sal e. Belê her çend hindek dezgehê dî mestir dikin lê Em ê biçin dev mamostayî û behsa eger bersiva kak Ehmeyî bidî ji Akrê ku wî pirsyarek kiribî û paşî em ê li ser vî babetî jî bixwin. Ehmed Akrê ez bijî pirsyarê ew bû ka çawa nê ku ev xeter e yanî li ser civakê me û behsê hendek hendek kir nizim biraderekî dî jî behs kir ku ev kiçên ên çin bi emrît mezin ji de yanî ku mewqifê yê êzdiyan li gel baş nîne. Ez çêm bêjme kak Ehmedî bi rastî jî ew kiçekê gotî ku ku xetara eve xetara li ser hindî ser ewê pîk ve jiyana ya hey xetara ku ev çende bihête kirinê ew dê wisa lê yetin wextê meselek nekevte çarçovekê qanûniyê de nehête çareserkirinê ku hindek layanên dî hindek meremên taybet pê hebin û we bihête îsarekirinê bihête azirandinê di navbeyna ya du ayîna de. Ev tiştekî gelekî bi rastî jî neyî baş e. Bi taybetî jî eger em bên berê xwe bidin hindek tiştên ên giringtir me yê tên meselên ên netewetî em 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 noket qonaxeke geleke ya hesas de derbas dibîn. Yani baş e eger sibehî tiştek li van her duan hat dîtina min ê mişkîle master dê lê hêtin. Ve baştir ew e ku ew kesan nebizivirneve û ev ê dî ev ê 20 salî qanûn cihê xwe bigirtin û ew Kiça dî jî eva ku babê jî berheviya xwe diyar ketin ku careke dî bizivirtin eger bibînitin ku zixtake ya civakî dê li ser hebe dîtina min ê baştir ew e me dezgehê tên biştet û dezgehekî evên ên ên tundûtîjiyê de we bêta xudankirinê we têtin ew ew çêtin piştî hingî seredana ya babê xwe jî we xwişk û birayên xwe jî biketin maweyekî bimînitin we piştî hingî ew kiçe bizivirta mal ve. Lêre de pirsyar ew e yanî bi rastî jî yanî boçî bes ew devera ye em xelkê Duhokê ne. Em Kurd in hemî, em êk nejad in hemî. Em noke em dê devera xwe bijîne. Em xelkê Duhokê ne. Ez ez ê min xwendina xwe li Duhokê xilas kirî, min zanko min li Duhokê xilas kirî, ez mamosta me ve 12 salan li Duhokê. Ev arîşên ên vî corî boçî li devera Duhokê peyda nabin. Ev arîşên ên wisa bo nimûne boçî li Zaxo peyda nabin. Ev ev arîşe boçî tenya li devereke ya tenê li Herêma Kurdistanî diyar dibin. Ev jî bi rastî jî li ser munazamatan li ser hikûmetê dimînitin dirasat li ser vê meselê bihêne kirinê. Bo yanî ez ez gelek cara dibêjim wek wek pirsyar boçî boçî kelekçî yanî boçî ew devera ya ya kelekçî ev ev arîşe lê peyda bin. Ne bi tenê sîmo. Mebesta çi yanî te guman heye tu wê deverê de yanî? Ew devera bi dîtina min ê min rêz bo re heye yan bes wek devereke renge ya ya eşaîrî bitin hindek bîr û bawer û ewên ên taybet hebin ev li ser munezematê êd mujtema medenî dimînitin bernamecekî ê rêk û pêk ji bo vê deverê bihête danê ji bo hindê meseleyên pêkve jiyanê bêne bernamek we Min gel çend merkezên ên rewşenbîriyên wê deverê jî min xwe berheviya xwe diyar kirî ji bo hindê ez bêm semînara bêjim gelek hevalê tenê bên semînara bêjin ev li ser piyawên ên ayîniyê wê deverê jî dimîne te ne kiçeke 11 salî bihête markirinê li kesanekî ku qanûn qanûna mirovatiyê vî vê çendê qebûl naketin ku ev çende bihête kirinê nizanim ew çi heqî dide xwe ew ew kesana ku bihêtin yekî mar biketin qanûn ewî heqê nadete qanûn ewî heqê nadete qanûna ya mirovatiyê Wek mirov carekê ewî heqî nadetin û ew qewanînên ên dewliyet hatine dirustkirinê jî wî mafî nadêtê evê çendê biketin. Baştir ew e piyawên ayîniyên yên êzdiyan, yên mesîhiyan, yên yên misilmanan ev çende tekîd li ser meselên pêkvejiyanê bihête kirinê. Kurdistaneke bê êzdî gelek bi zehmet e. Kurdistaneke bê mesîhî gelek bi zehmet e. Kurdistana me bi hindê ciwan e ku komeke edyana wan tê de ne ev çend ev arîşên ên wisa jî çêdibin Kêmin lê tenê li wê deverê zêde ne. Me nevêtin ev çende bita zahîre. Eger ew bo nimûne eger tu noke biçe kelekçî ew devera kelekçî ne bi tenê Sîmon lê heye ve înema renge 20 kiç û afretên ên êzdî hat bine revandinê wek bo kak Ehmed bû nizanim kî bû ku behs lê kir ku bi tundî berê xwe dane ew ew kiçên ên revandin çin nexêr kesek ji wan napa nehatiye kuştinê wetanoke jî yêtmayîn û jiyana xwe diborînin. Evel ser hindê dimînetin bi rastî jî bernamecek bihête dananê ku ew mesela pêkvejiyana wan têk neçin. Têk neçitin baştir e ku me em vêtin kar bikin ji bo hindê bo bo mesîrê xwe yê pêkvejiyanê. Me daymen em dubare em meselê Azerînê ji ber wê yê ku da pêkvejiyana wan nemînit yanî da ku ew ew têkeliye têk bêne têkdan. Xasan ev taybetî jî yanî ev ev nokeye ew. Demê em noke tê redborîn ku demekî zorê ê nazike şilayê ê gelek cihetê dî ve renge ev mesele bihête ticaretê li ser bike. Me nevêtin kesek ticaretê li ser ser esasê ê hindê biketin êzdiyetî û îslametî û navbeyna misilmana navbeyna êzdiya yan misilmana û mesîhiyan de biketin. Yani ez bêjim ne bita zahîret nav me de yani berî çendekî kiçeke ji qereqoşê şekiş kesanekî yekî şebekî revandiye ku emrê nêzîkî 16 sal e 16 17 sal in yani Hedek bo van mesela bihte dananê gelek baştir e ku eva em dê em dişên bitir prensîbên ên demokrasiyetê û bitir prensîbên ên pêkve jiyanê em di nav welatê xwe de û di nav ewan miletên ên hê de em belava bikeyn. Ema eger mewqif helwîstê ê êzdiyan êzdî wek dîn hîç carekê jî min dubare ji dike me ve li gel kuştinê û li gel tolvekirinê û ewê dî nebûyne. Gelê gelê baş e. Her sebaretî kuştinê hîn ku diyaneta wekî te gotî olê we Gel kuştinê nîne û gel kî dibêjin tund û tîjiyê nîne. Dê me dev berêz kek Ezîzî di rojnama awêne de Mîrê Îzdiyan Mîr Tehsîn Beg dibêjitin wek welam û dilniyayek bo rêxirawekanî jinan be pê yasakanî herêm û yasa nêvdewletiyekan girentî parastinî jiyanî Sîmon Dawid dedem li katî geranewey de bo naw kes û karekey. Her çende babê wê jî Dupat kir ku yanî heker bête vegeret ew kiçe taf malê de yanî dî şêwekî normal her pêşwaziyê lê kir tu yanî kewate axiftina tu diyar bî ku çi lê keçê nayête kirin û Mîr Tehsîn Beg jî dibêjtin ez girentî dim ku jiyana wê biparêzim û tekîdê tê dikit ku Sîmon mindalekî 11 sala û nabê tundûtîjî beramberî encam bidir û debî jiyanî parêziraw bête yanî jiyana bête paristin belê teman dem de jî ku Tehsîn Beg ew axaftin kiriye her rojnama awêne dibêjitin ew kiç temen 15 sal e ke her çende jî ke Tehsîn Beg jî gotiye 11 sal e. Yanî li vêrê de bû me wekî gumanekî çi bo çî hindek alên ragihandinê temenê wê mezin dikin yanî bêjin ile 15 sal e ew kiç û di demekî de hîn hemî tekîdê dikin gel beyannameya wê û gel axaftina babê wê ku ew kiç biçîk e. Nûke em ê pirsyara min pitir serhend ye ku dê çawa ête paristin yanî ev berêza Mîr Tehsîn Beg dê çawa girentiya paristina jiyana wê ketin yanî gelo dişêt paristina jewkiyan yasa dişêt pitir wê biparêz yan hikûmet yan dezgehekî peywendîdar dişêt wê biparêz di dîtina te. Xweşka delal te kirine çend mulahazatê herêk e. Ez dê dest pê kem şiya emrî. Mana min got neb min e û neb te û neb awê ne û neb ewê ye. Bawer ke enoka tu li serê swar bî piştî 20 deqî dî dê çiya elqûş dê nifûsa wê îne derê. Bila ew rojname binûsê awê ne bête elqûş ez ez nivîsênga karûbarê êzdiyar Hewlêrê me bila bê tu dê gerek hîne nifûsê ka mal te yê çend e. Eva hel bû mana? Belê. Ev yek hel bû. Babêj tekîd kiriye ku Her hal bila bête ser nivîsîka karûbarê êzdiya bila bêtin di pêk ve îne nifûsa elqûşê û mesîhî ne jî. Û ya 2001 ye. Destkarî se dayê tekirin. Her hal. Mîr Tehsîl Beg mîrê me ye. Şura babê me ye. Em hemû rêzê lê digirîn. Ez bi edrî me. Gelek halet çêbûyne. Hewa duwaze heftî 1975 mala min bi edrê. Piçûk bûm. Em cîranê mala mîrî ne. Sal nîne bica êzdî naveyna xwe de weke eşayîr rivandin û meşakil û ew wekû êzdî û bisilma heke bîrma te sal nîne halek du hale sê hale çênebin çênebûyîn. Ez agadar im. Ez gelek min dîtine. Tehsîn Beg dê xudan ket û baştirîn xudan kirinê dê xudan ketin. Çawa em hemû piçûkên Tehsîn Begî ne. Tehsîn Beg babê me hemû kaya. Eva ya yek. Ya dî jî û taban hala dî jî qanûna hey û dezgah jî vekî wekî doktorî gotî heyne dezgah heyne dikarin xudan ken perwerde ken ew kiça zehiye ya. Belê. Rêxistinên medenî gelek şendê tirsin ku ev kiçe bête êşandin yanî bête nabite êşandin ev beden nîne. Min ser vê ser vê ez ê mulahazekê bêjim. Her tekmîla axifina doktorî jî. Mulahaza min çi ye? Bawer ke ev hala bête helkirin, bête zivirandin. Heker beynoka du sala haletek çêdibû, 10 salî dî haletek çênabitin. Boçî? Pirsyara min ke boçî? Eger Sîmon zivir teva, Sîmon zivir teva subahî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û polîs û ew bînin wê bîne çî mala babê wê çî Mîr Tehsîn Bek çî dezgehekî civakî. Kurik jî qanûn serwere ka tu çî ser dilê gel ketin nef min ne nef me ya. Qanûn ka çi ser dilê ketin. Ev halete çê nabe bo çî? Çengu heger êkî dî fikra wî de hebitin dibêjit babo me heman bir 5 rojan 10 rojan filan ke me sicin da 15 sala hevê şolê nakem. Kîşka me eger yasa serwer bit eger wekî ji bendekî yasayî derket bû van tişta dîtina ku dê heye heye ne dê derkefte derê. Ne tu diqay yasayê nû bîn ne derê. Yasa heye. Ji bi te dikemil kem. Ew mesela cihêlê Musulman. Ya fekir ketin. Kurtî çikî em Kurtî Kurtî. Heta loka çi mesele ye? Mesela ew dibêjtin vê dinyayê em bixwe jinekî na belaş. Nextê me nizam 20,000 Swêsrî ye nizam çend e filan e. Û dinyayê dî şik behişt bo min e. Û dê bêjne kîşkê şikeket tu çoyê te kujin. Feqîrê ew niqat şekî ketin. Digehî vîca eger hikûmeta Herêma Kurdistanê ku em hemû di bin alaya wê de em hemû rêzê serê xwe çemînin bo qanûnê wê vê haletê bizvirîn te ve. Ez nabêjim ez garantiyê didem. Bes bawer ke heger noka sal, du sala, sê sala haletek çê bitin, 10 sala haletek çê nabitin. Ew cihêle dê hesabet bi xwe ketin, dê bêjin dê sicin bim. Ew kîşkeşik dê bêjtin malê boçî ez ew bim. Ev xwişk û birayê ketin min, ev dê ku babet min çû meşakil namînin. Çû meşakil namînin. Baş, zor spas bo amadebûna we û serçava hatin û zor spas bo wan pêzanînan jî û hêvîdarim ev kêşe jî kî bijin dubare nebit û çareser bibit bi zîtirîn wext. Em jî hêvîdarîn înşallah. Zor spas. Belê bîner têje xweş tevî li vê re matin dimayî ke xeleka xwe ya Evrûka ya bernamê Îvara Badînan û zor spas bo her du mêvanên min yê berêz Ezîz Şem û rêveberê Nivîsengeha Kar û Barên Êzdiyan û her wiha berêz Doktor Seîd Xwedêda mamosta li Zankoya Duhokê û çalakvanê biwarê mafê mirovî ku evro mêvanên Îvara Badînan bî. Heta sibehê em digihin êk bi xatira hewa û Xwedê digel hewa bît.